Ser vê mijarê rawestim bizanim karîna berhemanîna petrolê ya Iraqê niha de çend e û piştî wê jî ez ê digel mêvanê xwe yê taybet Diktor Ziya Muhsin Serokê Rêkxistina Asya bo Vekolînên Aborî û Şarezayê Aborî û Darayî ku ji Bexdayê dê digel me bîtin. Ev dema we baş bîtin, hêvîdarim hûn selamet bin. Ez dê serinca te û bînera bo hindek datayan rakêşim, piştre ez ê pirsyarê xwe arastê cenabê hewe kim. Li gel min bimînin. Hikûmeta bijîn Iraqê, Iraq di niha de karîna ya ya wê ya petrolê ya berhemanîna petrolê ya rojane derdora sê bo 3.1 milyon bermîlên rojane ye. Li eva ku di budceyê de hatiye pesendkirin, hatiye cêgîrkirin 3.5 milyon bermîlên yên rojane ne, 3.1 yên yên Iraqê, 400 hezar bermîlên petrola Herêma Kurdistanê jî ku radestî Somoyê biketin, ew jî li gel wê hesab kirîne. Kewate sê milyon û 500 hezar bermîlên rojane hene. Em bizanîn Iraqê di van şeş mehên derbasbûyî de çend berhem aniye û çend jê qazanc kiriye, ez ê serinca bi van data rakişim. Di meha çilê de anku di meha êk de berhem anîna wê 101 û bijîn 1245 bermîlên petrolê bû, dahatê wê 7663 milyar bijîn dolar bûye. Ev e di meha çilê de. Di meha sibatê de, meha du de berhemanîna wê 92,255 bermîl bûne, dahatê wê 7081 milyar dolarên Amerîkî bûye. Di meha adarê de anku di meha sê de em bêjîn berhemanîna wê hindekê gorankarî bi ser dihat 100,913 milyon bijîn 100,913 bijîn milyon yên bermîlê 7404 milyar dînar dahatê wê bûn. Bijîn ev e 100 milyon yên berhemê wê yê yê 913 hezar. Meha ya ya Nîsanê de bijîn 98 milyon û 634 ew jî bijîn dahatê wê 7796 bijîn milyon bijîn 7 milyar û 796 milyon dolar bû. Di meha Gulanê de 102.463 milyon bermîl bûn, dahatê wê jî 7.306 milyar dolar bûn. Ev e di meha ya Gulanê de. Yanî diyar e ku meh li pehê li pehê hindek kêmî û zêdeyî heye. Hindek meha zêde hindek meha kêm dibîn. 100.59 milyon bermîl di meha Hezîranê de bûn, dahatê wê 7.115 milyar bijîn dolar bûn. Baş e. Kada em bizanîn ka Iraq dê karî ev hewla ku wê daye, ev biryara wê daye ku bikete 5 milyon bermîlên rojane dê tu wê hewlê serkeftî bît yan ne? Diktor Ziya Muhsin Serokê Rêxistina Asya bo Vekolînên Aborî û Şarezayê Aborî û Darayî li Bexdayê li gel min e. Dubare ev dema ha baş bîtin. Iraq dê şêtin berhemanîna xwe bigehînte 5 milyon bermîlên Rojane di vî ketûwarî de ku çendîn pirsgirêkên cîhanî hene li ser derbarê xwastê û bo nimûne OPEC Plus ku daxwaz kiriye demekî de berhemanîn kêm bîtin. Belê, bi navê Xwedê mezin û dilovan, silav li we û li bînerên wê yên hêja û gelek spas ji bo kanala we. Di rastiyê de kêşa Iraqê di rêjeya berhemanînê de niye, lê wê hin pirsgirêkên din hene. Iraq di nava hejmareke pirsgirêkan de dorpêç bûye. Û ew yek ji wan em destpêkê de me pirsgirêk li di warê patrolê de bi Tirkiyê re heye ji ber ku wê şandina nav patrola Herêma Kurdistanê bi rêya bendera Ceyhan rawestandiye wê qeyd û şertên xwe hene û Û hin caran jî pirsgirêkên me bi rewşa seqay ve heye ku dibine rêgir li bi hemberî henardekirinê henardekirina patrolê ji ber ku her çiqas rewşa keş û hewayê têk biçe di wê demê de wê bandora wê li ser henardekirina rêjeya patrolê patrola Iraqê hebê ew jî egereke dî ye ku dibe lemper û dibe asteng li hember wê yekê ku Iraq bikare bi rêjeyeke mezin qebarê henardeya xwe zêde bike. Baş e. Ew niha me di rêjeya yedek ya gilvedayî me pirsgirêk hene ji ber ku Hejmara qebareyê gencîneyên me yên patrolê di wê astê de nîne ku bikarin rojê bi wê rêjey bête patrol bête berhem anîn û ew jî dibe rêgiriyeke din ku Iraq bikare di her demekê de be di her rojekê de be rêjeya 5 milyon bermîl Kewate Doktor Ziya eger em bêjin Iraqê pêwîstî çend karînên mirovî û madî heye mezê xîtin da ku bişêtin karîna berhemanîna xwe û şandina xwe bigihînte 5 milyon bermîlên rojane. Ez di vê bawerê de me ku zelal e kê pirsgirêka me pirsgirêka me bi bilindkirina rêjeya berhem anînê de niye. Iraq dikare rêjeya berhem anînê her çiqas bixwaze bilind bike û dikare bi rêya kompanyayên biyanî ku li hejmareke parêzgehên Iraqê kar dikin dikare wê biryara xwe bi cih bike û ew çi pirsgirêkek di di rêjeya berhemanînê de nîne lê me hin sedem û egerên din hene û dikare ez dikarim bêjim ku Iraq dikare ji bo 700 milyon 7 milyon bermîlên patrola rojane jî dikare zêde bike. Lê me pirsgirêk bi kogayên patrolê hene, bi rewşa seqayê re heye, me pirsgirêk bi hêlên hinardekirinê re hene. Dişê dikarîtin evê karîna şandina wê zêdetirî 5 milyona biketin bê kêşe. OPEC, welatên hinardekarên petrolê OPEC û OPEC Plus nabine rêgir di vê hewla hikûmeta Iraqê de? Ew jî kêşeyeka diye, pirsgirêkeke diye. Ji ber ku Iraq endam e di rêxistiya patrola cîhanî ya henardekarên patrolê û ew ê jî sînorek ji bo rêjeya henardekirina patrola Iraqê diyarî kiriye. Ew nikare rê pê bide ku Asta berhemanînê bilindtir bike ji wê rêja ku ji bo hatiye diyarîkirin û em niha ta wê demê jî em nekarîne berûvajî biryara OPEC rêjeya berhemanîna patrolê patrola rojane zêdetir bikin. Lê gereke li ser Iraqê ku daxwazê ji rêxistiya OPEC bike ku wê ew dixwaze berhemanîna xwe zêde zêdetir bike. Lê ez di vê bawerê dî nîme ku ta wê astê rê pê bête dayîn ku rêjeya berhemanînê bigehînî te 5 milyon bermîl patrolan rojane ya berhemanînê û hin me niha yedekek Zêde bi milyaran bermîl patrol heye. Diktor bibore em bêne ser pirs layekê dî eyê vê pirsê. Min gelek hevpeyvînên hewe dîtîne û hîn naskirîne pê yekê ku di gotarên xwe de serîh in. Yanî di bersiva pirsên xwe de. Min divêt ez vê vê yekê bizanim. Ev hewla nûke ya hikûmeta Iraqê didetin Li şîna heme çeşinkir anku heme cûrkirina serçaweyên dahatî, hewlê bo zêdekirina şandina petrolê detin hewleka eger di mabeyna du kewana de bêjim hewleka aqlane ye. Di rastiyê de zêdekirina dahatê bi taybet di kertê patrolê de pirsgirêka Iraqê çareser nake. Pirsgirêka sereke ew e hikûmeta Iraqê kompanya Somo ta niha xemsar in di hin waran de. Û nekariye bi hevkêşeyan re serederiyê bikin. û nekariye ta niha bi awakê baş mifay ji patrola xwe ji enerjiya xwe werbigirin. Niha ez bi sadetirîn awa ji bo te dibêjim, di meha Hezîranê de Iraqê zêdetir ji 100 milyon patrol bermîlên patrolê firotine û dahata wê ji 7 milyara zêdetir bûye. Lê ger ew qebarê henardekirinê eger bi xwe wê palavtin jê re kiriba wê demê wê bidîtiba ku qazancê wê du hemberî wî wê 7 milyarî dibû yê ku bi wan 100 milyar 100 milyon bermîlên patrolê bi dest xistine. Lewma Iraq xemsar e di Bibore bibore pirsa min a dawî bi kurtî te divê dibêjiye me ku ezmûna Wezareta Petrola Iraqê û kompaniya Somo di bêjin di babetê berhemanîna petrolê de ezmûneka serkeftî nebûye? Bêguman helbete ez dixwazim wê bêjim û Wezareta Patrolê û kompaniya Somo nekarîne di karê xwe de di serederîkirinê bi dosya patrolê re serkeftî bin û gerek bû Wezareta Patrolê palêwgeh danîban û bikarîba muntecatên patrolê firotiban nekine patrola xam. Gelek spas birêz Doktor Ziya Muhsin, Serokê Rêkxistina Asya bo Vekolînên Aborî û Şarezayê Aborî û Darayî ji Bexdayê li gel me bûn.